Dibêje biçirîn kes tune bidirû. Ev çi ye? Biçirîn kes nîne bidirû yanî evna evna tê gotin bi rastî. Dengê min dubare bû? Na, dengê te baş. Niha li cem min dubare bû. Ka bipeyîv li cem me dubare nebûyî temaşevan gi dengê xoşî dubare bi binivîsîn bes bipeyîv. Bêje dubare nebûyî. Yanî biçirîn kes nîne bidirûyê evna ji kesê ku ew ê Carna jê yanî li me digirin nom ştegaliyê wa ştegaliyê zelal yê ku ku wateyê diyar kin carna jê kesin hene aciz dibin. Ji wî kesê derewçîn re tê ew ê mubalexê dike ew ê ew ê ku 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 nerastiyê dibêjê ji va kesa û kes li dora wî nebe yanî alîkar jî bike pê re alîkar jî bê ji bo yî hema piçkî serê bixetênê Ê vêca ji va kesa re tê gotin. Ew ê ku di civata de gelek ji va kesa hene di di civaka me de yanî mubalexê dikin û yan tiştekî dibihîzin vêca bi ser ve zêde dikin weka çîroka mesela hêkê û ji yekê giha niza çiqasî. Erê yanî ev ser wa kesa ser wa kesê derewçîn tê gotin ew ê ku derewa dikin li civaka xwe li xelkê xwe bije biçirîn kes nîne bi dirûyê.